Siyasetmedar û serok û serkirdeyên Ewropayê bi germî pêşwazî li rêkeftina Washington û Tehranê kirin. Şêwirmendê Almanyayê Merz dibêje, Ev gaveke mezin e. Wê çek bêdeng bibin, tengava Hurmizê vebe û ew jî gotûbêjan li ser wê yekê dikin ka ev yek çi derfetan ji bo wan çêdike û çawa karin bibin alîkar. Îro jî civîna serok û serkirdeyan berdewam e. Hevkara me Mey Dost wê zanyariyên zêdetir bide me. Mey, Ewropî di vê derbarê de helwesta wan, karvedana wan çi ye û ji xwe re weke derfeteke çawa dibînin gelo? Dem baş hêvîdar. Bi rastî niha civîn dest pê dikin ên roja duyem duh jî dereng bi dawî bûn ti konferansên ragihandinê jî nebûn ku encam werin ragihandin lê encam hatine gotin ku ji ber ku duh fokus ne li ser Rojhilata Navîn bû, duh fokus li ser Ukranyayê bû. Li wê derê encama sereke pakêteke mezin a alîkariyê ye ji bo Ukranyayê ya 90 milyar euroyî û ew yek ji bo salên 2026 û 2027 e û hefteya bê jî konferansa vejandina Ukranyayê li bajarê Gdanskê heye û cezayên li ser Rûsyayê jî bo 12 mehan hatine dirêjkirin. Ev jî tiştekî nû ye ji ber ku normal her şeş mehan tên dirêjkirin û ev yek jî sedema sereke ya vêyay ew e ku ew şerê êrîşkar ê Rûsyayê li dijî Ukranyayê. Naveroka cezayan jî cezayên heyî li xwe digirin ê ku sektorên bazirganî û darayî, sektorên enerjiyê û cezayên din jî û paşxaneya siyasî ya vê yekê jî bi saya hikûmeta nû ya Macaristanê hatiye yanî pêk hatiye ji ber ku wan rê vekir ku ev ceza werin pejirandin ji ber ku ew serokwezîrê nû yê Macaristanê Peter Magyar weke kesekî rexnegirtîtir e, rexnegirtir e ji Rûsyayê re û ji ber vê yekê berê Macaristan gelek caran rê li ber van cezayan digirt yan jî li rê li dirêjkirina wan digirt. Her wiha aloziyeke siyasî ya zêde heye niha di nav Yekîtiya Ewropayê de ji ber ku peywendiyên Serokê Encûmena Yekîtiya Ewropayê Costa bi Rûsyayê re gelekî tên rexnekirin ji aliyên serkirdeyên din ên Ewropa ên Yekîtiya Ewropayê ji ber ku ew dibêjin gelek ji wan dibêjin ku bi wan re têkilî nehatiye dayîn ji bo vê peywendiya li gel Rûsyayê û gelek kes gelek serkirde rexneya vê yekê digirin ji ber ku ew dibêjin niha Yekîtiya Ewropayê ne yan jî Rûsya ne amade ye ku rûnê li ser maseya danûstendinê û bi Yekîtiya Ewropayê re bide û bistîne û ji ber vê yekê niha gerek ti peywendiyên dîplomasî û peywendiyên wisa nebin. Lê Serokê Encûmenê jî Costa dibêje ku ev tenê têkiliyên ragihandinê ne û ne têkiliyên wisa em bibêjin wek Cezayên ku li ser Îranê danîne jî gotûbêj bike. Navbera Yekîtiya Ewropayê û Rûsyayê çêbibe. Îro dê gotûbêj li ser Rojhilata Navîn be. Îro dê serkirdeyên Ewropayê li ser van mijaran biaxivin. Paş wê jî paş wê 12:30 xwarineke wan serkirdeyan heye û paş wê wê konferansa ragihandinê hebe û dê derbarê vê mijarê encamên xwe jî ragihînin ji medyayê re û derbarê vê mijarê jî em ê pirsên xwe bikin û encamên vê civînê, civîna îro bi taybet ya ku gelekî giring e ji bo Rojhilata Navîn, ji bo rêkeftina di navbera di navbera Îran û Amerîkayê de û her wiha rewşa li Sûriyeyê jî em ê her bişopînin. Em ê piştî nîvro jî zû zû bêne cem te. Zor spas ji bo wî zanyariyên te.